Yek dibê laîq û demokrat jî misliman in. Ka mana laîqliq çi ye, mana demokrat çi ye? Ka bêje. Çawa yekî got bê ez laîqliq im wê çawa bê misliman? Mana ez misliman im mana wê çi ye? Ev însan yan mana mislimanetiyê nizanê yan mana laîqliqê û demokrasiyê nizanê çi ye? Du zid li ba hevdû çênabin. Tu bê ez misliman im çênabê got bê ez laîqliq im. Û tu lay tu bê ez laîqliq im çênabê got bê ez misliman im. Du zid li ba hevdû çênabê. Du zid li ba hevdû çênabê. Mana ez misliman im çi ye? Yani ez ji Xuda re teslîm im. Yani min gotiye eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ji Allah pê ve ti îlaha ez qebûl nakim. Ez îbadet û taat û teslîmiyetê ji ti kesî re nakim ji Allah pê ve û Muhammed jî Resulê wî ye. Min ti ji Xwedê re ti be teslîm im. Yani ez ê qanûna Xwedê qebûl kim. Ez Musliman im yani ez ji qanûna Xwedê re teslîm. Musliman ew ê got teslîm, berdest, xwe tewênê, qebûl dike, qanûna Xwedê li xwe qebûl dike. Ê ti ez Musliman im yanî ez qanûna Xwedê qebûl dikim. La ilahe illallah. Ji Allah pê ve îlah nînin, ji Allah pê ve Reb nînin. Yanî îlah manayê çi ye ku qanûn û emr û fermana deynê, emr û fermana li min bike û qanûn û nîzama ser serê min çêke, ez kesî qebûl nakim ji Allah pê ve. Me ti ez Musliman im. Ê manayê dî layiqliq çi ye? Layiqliq dibê bila dîn eleqa xwe bi îşê me newênê. Dîn ji îşê dewletê veqetandî. Yanî dewletek, serok û mezinê wê çi qanûn û nîzamê derxin, çi emr û fermana bikin, çi serbest bikin, çi yasax bikin, qerar di destê wa de ye. Bila dîn eleqa xwe bi îş û karê wa newênê. Min dine, tu dibê bila dîn eleqa xwe min newênê. Yanî ez ê tişinan serbest bikim, ez ê tişinan yasax bikim. Tişna bikime ceza, tişna nakime ceza, tişna sûc qebûl kim, tişna sûc qebûl nakim. Ez ê qanûn û nîzam ra çêkim û bila dîn eleqa xwe min newênî. Eva te te Xuda ji dewrê derxist. Dibê bila Xuda yanî dîn yanî qanûna Xwedê dibê bila eleqa xwe min nênî. Ê tu dibê ez misliman im û tu dibê bila Xwedê eleqa xwe min nênî. Ê çilo çêdibê? Zidda. Hevdu qebûl nakê. Yekî got bê ez laîqliq im. Yanî bila dîn eleqa xwe min nênê, nikare bê ez misliman im. Gotinê wî hevdu dişkênê. Dibê ez misliman im, ez ji Xwedê re teslîm im û pey re dibê bila dîn eleqa xwe bi qanûnê me newênê. Ê çênabê. Mislimantî û demokrasî. Got bê ez demokrat im, çênabê got bê ez misliman im. Got bê ez misliman im, çênabê bê ez demokrat im. Çima? Mana demokrasî çi ye? Hakimiyet ji millet re ye. Yönetim, îktîdar, qanûnçêkirin, Hakimiyet ji millet re. Yanî bila millet hakimtiyê bike. Bila millet yönetimê bike. Qanûn û nîzama çêke. Ê Xwedê Teala dibêje înil hukmu illa lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ê hakimiyet ji Allah re ye anî ji millet re ye. Heke tu bê ez Musliman im, nexwe mana hakimiyet ji Xwedê re ye. Ê pişte tu dibê demokrasî, bila hakimiyet ji millet re bê. Ê çilo çêdibê? Gotinê te hevdu dişkênin. Tu dibê ez Musliman im, yanî ez Quranê baweriya min pê heye. Baweriya min Muhammed heye, pêxember heye. Ê tu dibê baweriya min pê heye, dena xwe qanûna Xwedê, hakimiyeta Xwedê qebûl bike. Çima tu hakimiyeta millet, tu hakimiyeta millet tu qebûl dikê?